لێگۆری وان گرۆڤ و پێزانینên bi destên artî ketin. Zanîngeha Emerîkî li Silêmanê ku Berem Saleh serokê civata mîndaretiya zanîngeh heye, gojmê bêtir ji $130 milyon wergirtiye li dahatê petrolê. Zêdebarî wê yekî ku xwendin li wê zanîngehê de bi pereye ji bo xwendevanan. Her xwendevanek dibe salane nêzî $10,000 bide bi zanîngehê, eger piştevaniya darayî neyêkirin ji aliyekê din ve. Wezareta Samanên Xwezayên Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji hênartî ra gihan ku zanîngeha Emerîkî li Silêmaniyê gojmê $88 milyon û $850,000 li pereyê petrolê ji bal wezaretê ve pê hatiye dan. Her wesa gojmê $42 milyon û $500,000 din jî li kompanyayên nêvdewletiyên petrolê wergirtine ku tevaya wan dike bêtir ji $131 milyon. Her lêgor bi dovçûnên hênartî xuya bûye ku zanîngeha Emerîkî li Silêmanê li ser websaytê zanîngehê ew li pişka lîsta bexşêneran amaje bi wan $88 milyon Wezareta Samanên Xwezayî nedaye. Belku tinê amaje bi $5 milyon kiriye bi navên kompanyayên Beta Enerji û GNL Enerji lê. Pirsiyar li vir de ew e ku erê ew $88 milyon de hatin petrolê ku dayne bi zanîngeha Emerîkî li kûne. Ji bo malperî de amaje pê nehatiye kirin. Hênartî peywendî kir bi zanîngeha Emerîkî li Silêmanê derbarê wan $88 milyon ve pirsiyar kir. Lê bersiva wan ew bû ku tinê ew pere wergirtine ku di lîsta bexşêneran de li websaytê zanîngehê de amaje pê hatiye kirin. Li gorî wî lîstê jî tinê gojmê $65 milyon li hikûmeta herêmê wergirtiye. Bi navê Nêçîrvan Barzanî û Emer Fettah û Îmad Ehmed ve hatiye tomar kirin. Her wesa tevaya parê wergirtî jî li bexşêneran ku hikûmet û bazirgan û kesatiyan vedigire $190 milyon. Her wesa li gojmê pereyê wergirtî li kompanyayên petrolê Wezareta Samanên Xwezayî ji hênartî ra gihan ku zanîngehê gojmê $42 milyon û $500,000 wergirtiye. Lê li ser websaytê zanîngehê amaje bi gojmê $5 milyon hatiye kirin li wê kompanyaya wergirtîn. Her wesa li gorî wan girovên li ber destên hênartî dane di dahatê petrolê gojmê $54 milyon ji bo zanîngeha Silêmanê û $30 milyon bo zanîngehên Emerîkî li dewekê dabîn kirine ku ev zanîngeh jî ji bal Mesrûr Barzanî ve hatiye damezrandin. Ewa ku cihê têbîniyê di van girovên cuda gojmê pereyê dabînkirî bo zanîngeha Emerîkî li Silêmanê û zanîngeha Silêmaniyê ku zanîngeheke hikûmî ye, cudahiya navbera zanîngeha Emerîkî li Silêmaniyê û zanîngeha Silêmaniyê di niha de nêzî 22,000 xwendevan hene. Lê zanîngeha Emerîkî nêzî 2,000 xwendevan hene. Zanîngeha Silêmaniyê 5,100 mamosta û karmend hene. Lê zanîngeha Emerîkî 201 mamosta û karmendên wê hene. Lê zanîngeha Silêmaniyê xwendevan bi herweyî dixwîne. Lê li zanîngeha Emerîkî xwendevan dibe salane $10,000 bide. Zanîngeha Silêmaniyê tenê $54 milyon ji bo hatine dabîn kirin li pereyê şîrîniyên petrolê. Lê zanîngeha Emerîkî li Silêmaniyê $131 milyon li pereyên petrolê wergirtine. Zanîngeha Silêmaniyê ser bi Wezareta Xwendina bilind e. Lê zanîngeha Emerîkî zanîngeheke ehlî ew Berhem Saleh damezrêner û serokê bordê zanîngehê ye. Li dawiyê de zanîngeha Emerîkî take zanîngeha ehlî nîne ku pereyê ji bo hatibe dabîn kirin li dahatê petrolê. Belku zanîngeha Emerîkî li dohek ku Mesrûr Barzanî damezrênerê wê Zankoyê ye, gojmê $30 milyon li dahatê petrolê ji bo hatiye dabînkirin û heya niha jî zanîngeh temam nebûye. Hênartî di zincîreka raporan da û bi komeka girovan dahatê petrol û çewatiya, mezaxtin û windabûna pişkek ji wî dahatî belav dike ku dahatê şîrîniyên petrolê û girêbestên petrolê û gojmê wê bi 12 ji bo $15 milyar tê texmîn kirin.